تماشاوانên hêjam her li Bakurê Kurdistanê dimînin. Îro salek li ser danîna qeyyûman Bakurê Kurdistanê derbas dibe. Li ser vê pirsê û siyaseta hikûmetê jî girêdayî Pirsa Kurd, Parlamenterê HDP'yê Rahayê Nusretîn Maçên li gel min e. Dem baş Kekê Nusretîn. Kek Nusretîn salek bi ser danîna qeyyûman ve derbas dibe. Berî wê jî hatibû nedanîn lê ev pêla dawî ku salek çêbû. Ji alî xwe ve Serokkomarê Tirkiye dibêje ku me demokrasiyekî gelekî pêşketî li cîhanê, Tirkiye yek ji welatên herî demokratîk a cîhanê ye. Gero ev yek li ser rastiya li welat, rastiya li Bakurê Kurdistanê derbas dibe. Mirov dikarê bêje ku Tirkiye bi rastî yek ji demokratîktirîn dewletên cîhanê ye, Kekê Nusretîn Maçên. ji bo weşana we spas dikim ji were serkeftin dixwazim, yanî bi rastî li Tirkiye ev pergala ku 5 sala dimeşe herî zêde dişibe wekî Alman faşizmî, wekî dişibe Hitler Mussolini, wekî Franco faşizmî, faşizmekî li ser gelan heye û herî zêde zî bi İttifaka Cumhur hemberê Kurdistanê tenê ne Bakur ba pêşengî da destpêkê da em bêjin li Bakurê Kurdistan lê Rojava û Başûrê Kurdistanê da zî dewleta Türk wekî desthilatdariya AKP û MHP da şerekî hember Kurdan diyar kirine û ev şer da zî ne şerekî hukûka wî heye, kuralê wî herin, pîvanê wî henin li hember Kurdan rûxandinekî şerekî Kekê Nusretîn em di vê çerçeveya qeyyûman de bimînin niha li gava ku mirov behsa demokrasiyê dike. Demokrasî destpêkê de bêguman rêzgirtin li îrade, li deng, li riaya. Xelkên şaredarîn ku li Bakurê Kurdistanê hatibûne hilbijartin bi deng û ra û îradeya xelkê hatibûne hilbijartin. Guherandina wa çi qas bi demokrasiyê re dikarê li hev û dû bike? Yani carekî wezî hanî ziman ji îrada gel ra, vîna gel ra rêzgirtina ev desthilatdarî tune. Bu cara duyemîn e ku gel em bêjin namzetê Partiya Demokratîkê Gelan li şaredarî da hilbijartinê da derdikeve lê desthilatdariya AKP û MHP ev rêzgirtin cem wan tune kayyum davêjin. Em bêjin wekî şaredarîkî serokê şaredarîkî xeletîkî sûçekî bi kar bîne demokrasiyan da endamê meclisê henin. Ew endamê meclisê tên berhevdû nav xwe namzet nîşan dikin ew şaredarî birêve dibe. Kekê Nusretîn dixwazim bersivê di babetekê de bigirim. Niha hikûmet her car dibêje, dewlet dibêje, niha muxalefeta Tirkiyeyê jî yani di rastiyê de tu reaksiyonê, tu tepkiyê hemberê va qeyyûman destnîşan nekiriye. Ya muxalefeta Tirkiyeyê dixwazim bêjim. Lê hikûmet dibêje ku qeyyûm zêdetir xizmeta gel dikin, xizmeta civatê dikin, xizmeta wan bajaran dikin. Rastiya wê çi qas e Kekê Nusretîn? Bi rastî ev qeyyûmên ku hikûmet dêne zêdetir xizmeta xelkê dikin. Kayyum bi rastî zî îrada gelê Kurd ji bo kî ew nas neke, nasnama gelê Kurd nas neke, gelê Kurd siyaseta rewa legal, kanûnî ji bo kî nemeşîne ev kayyuman davêjin. Em bêjin ew kesî ku rojnamevan ku nûçe dikin wan digirin hundir. Siyasetmendarê Kurd derheqê wan da dava vedikin. Yani ji bo kî îrada gel, nasnama gel, diyar nebe û demokrasî pek neynin tamamên rê û rêbazê diktatörî pek tînin. Ji bo wî muhalefeta Türkiye'de di vî warê da gormin
pir kemasî wî dema ku mesela dibe mesela Kurd û Kurdistanê muhalefeta Türkiye herî mezin em bêjin CHP li hember vî rewşê de helwestekî wekî sosyal demokrat wekî helwestekî muhalefet nîşan neda. Lê Kurd îro Partî Pergala Türkiye em bêjin li muhalefetê ve desîlatdarî be başnas dikin û Kurd mîna do herî zêde birêxistinin lê şerekî kirêj 5 sal li hember Kurdan pêk tê siyaset kadroyê Kurdan pirîkî ya hundirdanin ya dervê welatinin milletvekilî bu xwe em bêjin nûnerê gel em pirîkî çalakiyan da pirîkî meşan da ji me re zî em bêjin asengî derdikin. Bele. Tiştû wekîlekî gel, nûnerekî gel dema ku 24 saet bixwaze bikeve nav gel û alî desîlatdarî da asengî derkeve li wê de demokrasî tune. Cî ku li sandiqê da îradekî derkeve û hinekî hêz yek mirovkî derkeve bêje ku ez îrade te nas nakim şûna te ew ê qayûm. Ez ê valî bavêjim, ez ê nizanim kaymakam bavêjim, şarederî em ê rêve bibin, li wê de demokrasî tune. Ji bo wî Türkiye'de demokrasî tune. Türkiye'de şerê hêzên demokrasî û diktatûriye ye. Belê gelek spas birêz Nusretîn Maçîn, parlamenterê HDP Rehayê Kutilgel.